Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we bê. Em ê di we'za xwe îro de behsa rojiyê bikin ku rojî îbadetekî wilo ya gelek rojî me bielmênê hinek tişta. Yanî rojî weke mektebekê ya Bê çawa însanek diçê mektebekê ji mektebê dersê stênê, diçê medresekê dersê jê distênê, dielimê ilm, rojî jî mektebeka, ev mekteba rojiyê lazim e em ji xwe re vê terbiyê ku ana em ê bêjin û ev exlaqê xweş û ev hereketê xweş ku bi xêra rojiyê derbasî însana dibin, lazim e li ser me jî em jî wilo ji rojiya xwe îstîfade bikin. Ji bo xatirê ku em zanibin û rojiya me li cem Xwedê Teala hatiye qebûlkirin. Malûm rojî ni'meteke Xwedê Teala li me kiriye gerek ji bo vê ni'meta hinekî em şukurê Xwedê Teala bikin, em bêjin Ya Rabbî elhemdulillah ku te em gihaştandin vê meha Remezanê û em gihaştin vê xêr û bereketa meha rojiyê. Çunkî gelek birayê me yê Misliman hebûn wa jî dixwestin ku ji xwe re bigihêjin Vê meha Remezanê ema nebû nesîbê wan. Wan însana berî meha Remezanê wefat kirin. Wa ji ew jî aniha jî piştî wefata xwe jî dixwazin dibê xwestka em gihabana meha Remezanê û me ji xwe re tê de îbadet kiribana. Ema nebû nesîbê wan. Ji bo ê me ku bûye nesîbê me gerek em şukurê Xuda bikin. Malûm e rojî ne ku ew e sadece em ho xwe ji xwarinê dûr kê û xwe ji vexwarinê dûr kê ya da ji hinek şehewata em ho xwe dûr kê, rojî ne ew tenê ya. Ji rojî re hinek meqsed hene, hinek hedef hene. Hedefa rojî a ewil ku însanê rojî digirê rojî wî dielimênê. Dê bira ti zanibê bîne ji bo ku rojî emrê Xuda ya, Xwedê Teala li ser te ferz kiriya ji bona wilo tu rojî digirê. Yanî gerek ew zanebûn bi ehlê rojiyê re hebê, bê rojî ji bo ku Xwedê Teala li ser me ferz kiriya û emrê Xuda ya, Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de gotiye çawa rojî li ser ummetê berê me ferz kiriya, me li ser we jî ferz kiriye ji bona wilo ji bo ku bi emrê Xuda ya em rojî digirin. A di duwa Gerek em zanibin ku di meha rojiyê de bêhtir elaqa me, bêhtir îrtîbata me bi Xuda ve çêbûya û bi dînê Îslamê ve çêbûya. Ji bo çi? Çunkî rojî îbadetekî were ya ji li mêja sibehê heta fitarê miho di nava îbadet de ya, gerek ferqa meha rojiyê û van mehê dî hebê. Em zanibin ku di vê mehê de bêhtir em nêzîkî Xwedê Teala bûne. Ev jî yek ji hedefê rojê ku me bielmênê, yanî elaqa me bi Xwedê re ka çawa çêbibe û elaqa me bi Xwedê re, nêzîktiya me bal Xwedê Teala ve daha bêhtir zêde dibike. Û a siya jî ji bo rojî ji hinek aliya ve me terbiye dike. Lazim e kî ku van terbiyê henêkê em di heyata xwe de bi cih bênin û em pê emel bikin. A ewilî rojî me terbiye dike, me dielimênê teqwayê ku em xwe ji guneha muhefaze bikin, çiqas gunehê ku eşkera û ê veşartî. Bê çawa însanek bi tenê dimênê di odekê de karê xwarinê û vexwarinê bixwe ji wexta ku bi rojî bê, ema ji bo ku bi rojî ye naxwe, ne ku ji bo rojiyê tenê gerek vê muhefaza hinekî ku xwe wicûda xwe ji guneha muhefaze dike, Wicûda xwe ji xwarinê vexwarinê muhefaze dike, gerek wicûda xwe wilo ezaê xwe gerek ji guneha jî muhefaze bike. Ne di rojiyê de, li her zeman û li her derê gerek vêya rojî vêya vê terbiyê bidiyê de. Yanî rojî jê re bêje çawa tu xwe ji xwarinê dûr dikê, xwe ji vexwarinê dûr dikê, gerek ji va gunehê dî jî tu xwe dûr bikê. Ev terbiyeke, edebeke rojiyê ye. A di duwa ku bi rojî em ji xwe re zikir dikin, em Quranê zêdetir dixwînin, gerek ev rojiya me me bielmênê, me terbiye bike ku dewamlî em Qurana xwe bixwînin û em zikirê Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala di bîra xwe bênin, ne di rojiyê tenê de, di van mehê dî de jî em wilo dewam bikin. A siya ku rojî me dielmênê sebrê li ser tiştê zor, yanî çiqa em ber çî jî dibin, em tê jî dibin, ema em rojiya xwe naxwin. Ne ku îje gerek di rojê tenê de sebra me hebê, Sibê li pêşiya me çi musîbetek Xwedê Teala nekê me teva bisirênê me we teva musîbetek, belayek, nexweşiyek hebê ya di jî îbadetekî zor hebê gerek ji bona cemîî va tiştê ku dinyayê werine pêşiya me sebra me li ser tevî hebê. Yanî rojî dîse mektebeka, medreseyeka, dîse me terbiye dike, me dielimênê sebrê dibê çawa hûn sebir dikin hûn xwarinê naxwin, hûn vexwarinê naxwin, gerek çiqa tiştê dî jî tiştê ku nebaş hatine pêşiya we guneh û heramî hûn sebir bikin hûn wa tişta jî nekin. Ne ku a rojiyê tenê. Demekî rojî me dielimênê sebrê jî. A çara rojî Me dielimênê ku îradekê yanî quwetekê bidê me, me bigihênê hedefa me. Bê çawa li mêja sibehê ku azan dê em xweşxwarinê vexwarinê digirin hedefa me heta mexrebê, heta ku melayê mexrebê azanê nexwênê em tiştekî naxwin, em navexwin, em ji xwe re hedefekê berî dikin. Lazim e însanê misliman di cemî'ê heyata xwe de hedefekê ji xwe re belî bike û sebir bike heta ku bigihê hedefa xwe. Çawa ku însan ji limêja sibê sebir dike, xwarinê naxwe, vexwarinê venaxwe heta mexrebê ji xwe re sebir dike û digihê hedefa xwe. Yanî mexreb jî ji însan re weke hedefekê di rojiyê de lazim e însanê misliman ji bo xizmeta îslamê û mislimana di gelek qoniya de ne di rojiyê tenê de ev rojî wî bielimîne ku di gelek qoniya de ji xwe re hedefê belî bike û tiştê baş û qenc û feyda wî û muslimana tê de hebe wan tiştana bike. A pênca dîsa rojî me dielimênê ku em karibin şehweta xwe, ku em karibin nefsa xwe û nefsa xwe em ji guneha muhafaze bikin. Çawa ku em rojî ne em berçî dibin, nefsa me xwarinê dixwazê em xwarinê nadinê de. Vexwarinê dixwazê em nadinê de. Tişkî şehewî ku şehwetî bê dixwazê em nadinê de. Bê çawa di rojê de vî tiştî henêkê em karine nefsa xwe gerek rojî me biemînê ne di rojiyê tenê de piştî rojiyê jî di va mihêdî de jî wexta nefsa me tiştekî heram ji xeyrî meselê rojiyê Wexta ku tiştekî heram xwest, tiştekî ne baş me xwest, gerek dîsa em karibin nefsa xwe û em zora wê bibin û em biya wê nekin. Dîsa rojî me dielimênê qenaetê yanî ku meriv qismetê xwe razî bê. Rojî me dielimênê ku em derd û û kederê feqîra nas bikin ku bi ka berçîbûn çawa ya. Ew jî tiştekî Muhîm e ku gerek em wexta em berçî dimênin, em tî dimênin, em bê îmkan em nikarin xwarin vexwarinê vexwin, gerek em zanin însanê feqîr jî hene, însanê belengaz hene ku nikarin xwarinê peyde bikin, em derdê wa fêm bikin ji bo ku em karibin carê yardima wa bikin. Gerek rojî me bielmîne vî exlaqê xweş î, em bêbê zî ha berçîbûn halo zor a, bira heya te ji feqîr re hebe, binê wa tu berçî bûyî çiqas zor e. Feqîr jî wilo a berçîn e, ew jî di duruma zor de ne, gerek tu yardima wan bikî. Dîsa rojî me dielmênê ku wextê xwe em tenzîm dikin. Em wextê xwe tê însanê misliman jî gerek programa wî belî bê, gerek wextê wî duzenlî bê, bê çawa rojî ji wextê me belî kiriya. Yanî ku mêja sibê, azana sibê tê xwendin xwarin qut dibê. Em xwe muhefaze dikin ji xwarinê, ji vexwarinê şewata heta li mêja mexribê ev zemanek eva hinekê. Eva hinekê duzenekî didê me. Yanî ku ji vê saeta îmsakê û heta mêja mexribê çawa ku em nikarin xwarinê vexwarinê vexwin eva hinekê çi dikê? Me dielimênê duzenekê di wextê me de û di zemanê me de gerek di cemî'ê salê de jî di zemanê me de di wextê me de em duzenkê ji xwe re deynin. Em wextê îbadetê xwe, wextê karê xwe, wextê îşê xwe her tiştî wilo belî bikin û xweşik em bi cih bênin. Û rojî dîsa me dielimênê gelê birayê musliman a heşta, me dielimênê ku em kelamê xweş, ştexaliyê xweş em bikin û zimanê me xweş bê. Çunkî Pêxemberê me gotiya, eleyhî selatû weselam gotiye, ew kesê ku bi rojî bê, tiştê bi derewa, tiştê heram terk neke, ti îhtiyacîya xwe te re jê tune ku xwe tûy berçî bike. Yanî xwe boçê tûy berçî dike, wexta ku bi rojî bê û xeberê pîs bêjê, ya paşgotin ya însana bike ya qelbê însana bişkênê, ha îca gerek rojî me bielmênê, bê ne wexta hûn bi rojî tenê, di cemî'ê salê de jî gerek hûn qelbê kesî neşkênin, win xeberê pîş kesî re nebêjin, win paşgotin ya însana nekin, win fitnê fesadiyê nekin, gerek rojî ji me re bê wek medresekê, me bielmênê vî exlaqê xweş ku em terka xeber û fesadî û tiştê nebaş bikin. Û a niha jî dîsa rojî me dielimênê ku em terka mucadelê bikin. Çimkî Pêxemberê me gotiya, eleyhî selatu weselam gotiye, wexta ku tu bi rojî bê yekî bela xwe li te da, jê re bêje bê ez bi rojî me, tu pê re mucadelê neka. Ji bo ku rojiya te xêrayê kêm nebê. Rojî dîsa me dielimênê, me terbîye dikê, me edeb dikê divê meyzênin, ne di rojiyê tenê de ha. Di cemî'ê salê de ku hineka bela xwe li we da bi we re şer kir û qerbal kir, xwe nekine hevalê we. Û bi we re şer nekin, ji bo ku fitne û fesadî mezin nebe, di nava misilmana nexweşî çênebe, hûn a baş bikin, îştexaliya xweş bêjin, fesadî û fitnê bimrênin. Rojî me dielimêne ku bi vî şiklî em terka bela û tiştê ku xerabî jê çêdibe, em terka va tişta bikin, rojî me dielimêne vî exlaqê xweş jî. Dîsa rojî me dielimêne me terbiye dike ku em hij însana bikin, em qencî bi wan bikin. Hem bi zimanê xwe hem bi hereketê xwe. Çunkî ji bo çi? Çunkî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam bi zimanê xwe jî gotiya di rojiyê de xeberê nexweş nebêjin û gotiya comert jî bin. Çunkî Pêxember selam di meha Remezanê de gelekî comert bû, gelekî xêr û sedeqe jî dikirin. Dîsa meha rojiyê me dielimêne dê bi zimanê xwe jî xweş bin û bi hereketê xwe jî qenciyê li însana bikin, eva he jî ev ji terbiya û edeba rojiyê me dielimênê ku em qenciyê bi însana bikin, ne di meha rojiyê tenê de, mesela di meha rojiyê de em fitrê xwe didin, ew jî qenciyek em bi însana dikin. Gerek em di cemî'ê salê de, vêya ji me re bê exlaq, bê edeb, di cemî'ê salê de em sedeqa bidin, em xêra bikin, însanê feqîr, însanê deyndar, însanê ku dirûma zor da, Em wan însana ji bîr nekin. Û dîsa a yazdeha jî rojî me terbiye dike, me edeb dike ku em xwarinê hindik bixwin û em siheta xwe muhafaza bikin. Malum e rojî ji bo ku mere xwarinê naxwe, ji bo siheta em ho, ji bo salixa em ho gelekî feyda wê nakê heye. Ha gerek cemî'ê salê de jî em xwarinê zêde nexwin ji bo ku siheta me li cih bimîne. Xuda Ezze we Cela me teva ji xêr û bereketa meha Remezanê mehrûm neke. Û Xwedê Teala van exlaqê xweş di rojê de û cemî'ê salê de bike nesîbê me we teva. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.